Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û destûra ku Allah Teala ji me re şandî ji vê anayasayê ji vê rehberê em gihane sûretê Qarîa. El Qarîa ew jî sûretekî ku li Mekkehê li bajarê Mekkehê nazil bûye. El Qarîa navê kî ji navê qiyametê ye. Qarîa Mana awa ku li qelba didê navê qiyametê ji ber ku ew qiyamet bi wan tiştê ku tê de diqewimin bi wan tiştê xwe yê dijwar li qelb didê. Yanî qelb tê şênê. Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e yanî li vê dinyayê Rehman e, li hemû kesî rehmê dike. Rehîm e yanî li axiretê Rehîm e yanî rehma xwe li mislimanan li bawermenda tenê dike. Rehmê li kafira nake. Xezeba xwe û laneta xwe li kafira dibarêne, kafira dike cehenemê de. El-Qari'etu Qari'a Got navek ji navê qiyametê ye. Awa got li qelb dixê. Yanî qelb tê şênê. Mel qari'etu Ma qari'e çi ye? Ha tu zanî. Wa ma adrake mel qari'a Ya Muhammed ma kê bi te daye zanîn bê qari'e çi ye? Tu nizanî va me ji te re bêjin. Yewme yekûnun nasu Wê roja ku însan dibin Kel feraşil mebthûsî dibine weke wa pilpisîkê gowil û je belawela dibin, pilpisîk, kuleh wilo belawela dibin û nab guhê hevdû dikevin. Haydî însan jî dibine weke wa pilpisîka, dibine weke wa kuleha. Hengî ji ber çi? Dimîne heyirî, nizanin bi çi bikin, nizanin bi ku ve herin. Lê weke însan na dimîne heyirî, wextê ku olayîkek mesela di nava bajarekî de dereke ku însan lê kom in, wê dî li deverekê dengek werê, bombekek biteqê, tê însan dimîne heyirî. Hinek vir ve bazin, hinek vir ve bazin, dimîne heyirî. Nizanin çi bikin. Aîdî wê rojê jî însan dibine weke wa pilpisîka, wa kuleha ku nav guhê hevdu dikevin. Ve tekûnul cîbalu kel'ihnil menfûş û ev çiya dibine weke wê hiriya ku jev hatiye virişandin, veçandin. Hirî, hiriya pez tê û gumho jev vekê, zehf sivik dibe heme wilo li ber bayê diçê. Heme wilo pifekê, tu pif bikê de diçê. Hirî. Haîdî, ev çiya jî dibine weke wê hiriyê. Ew hiriya ku jev hatiye veçandin. Jev hatiye vekirin. Deyîdî di wê rojê de Feemma men sequlet mewazînuhu Heçî kesê ku mîzana wî ye xêra, kêlomêzîna wî ye xêra giran were, yanî xêrê wî girantir bin ji gunehê wî, fehuwe fî îşetin razîyetin Ewî di heyat û jiyaneka razî de ye. Yanî ji wê heyat û jiyana xwe razî ye ku cennet e. Lê we emma men xeffet mewazînuhu Lê heçî kesê ku mîzana wî ye xêra sivik were. Yanî mîzana wî ye xêra sivik be îdî gunhê wî giran bin. Fe ummuhu hawiyetun Cihê wî hawiye ye. Hawiye. Hawiye ew jî navekî cehennemê ye. Wa ma adrake ma hiye. Ma kê bi te daye zanîn bê hawiye çi ye? Ma dê bêjim. Narun hamiyetun. Agirekî zehf germ a. Agirekî zehf bi şewat a. A cihê wî ew ew agir e. Allahu Ekber. Ya Rabbî tu me muhafaza bike ji vî agirî. Amîn. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.